Gelek spas hûn îro hê amade ne, hûn îro hatin. Em dixwazin îro gotina Xwedê bibîsin û şa bibin û têkine dilê xwe û bi xwe re bibin. Kî xêr û xwezî ji vê xizmetê re dixwaze? Oh, maşallah, maşallah. Xwedê we hemûya pîroz bike. Gotinek heye gor daxwaza Xwedê di Mezmûr 112 ji Zebûra Zebûra Dawud Mezmûr 112 ji yek heta çar. Em werga berî em dest pê bikin, em werga ji vê dêrê re dixwazin. Ji vê xizmetê re dixwazin. Dibêje, ez hîn ho bi erebî jî bêjim, Haleluya, Tuba lirraculi el-muttaki ala Rabb, mesruru cidden bi wasayah, nesluhu yekunu qawiyen fil ardi, cîlen musteqîmen mubarek, ra'dun ve ghina fil beyt. Wayera wa birrihi faiqatan ila al-abad nurun yashruqu fi az-zulmati lil-mustaqimina wa huwa hannanun wa rahim siddiq. Emîn. Ez va çar jimara ji vê dêrê re dixwazim. Pir kes in hene di vê dêrê de Tê dêrê ji bona zarî xwe. Em cîlerî, em bi jimarekî dixwazin gor daxwaza bavê me be berî daxwaza me be. Lê hê îro gotina Xwedayê Îsa Mesîh werga ye. Em ê niha nimêj kin, piştî nimêjê morxê me ji gor daxwaza Xwedê ê bêjin û pê re jî hên û hên xizmet ê berdewam be. Bavê min ê hêja, bavê min ê ezîran, şukir ji gotinê te re ji vê xizmetê re. Em têne ber xaça te yê pîroz û ji te dixwazin. Ya Xudan, em zarî xwe, zarî vê xizmetê, ê kesê tê vê vê xizmetê te be zarî wan ya Xudan, tu wan biparêzî ji hemî şerê dinyayê. Çimkî hew bi hewce te ne. Û derî vê dêrê ji we re vekiriye û dilê me û fikrê me ji we re amade ye. Bi navê te Xudan îro em nimê dikin û ji te dixwazin. Çimkî ya Xudan heva mala te ye û mala wan e jî ya Xudan. Em îro tên bin baskê te yê şîrîn em xizmeta xwe derbas dikin. Em wekî pesek winda bûn lê îro em di cîrana xwe te ve. Derba te ve te derbas dikin. Bi navê te îro em nimê dikin û ji te dixwazin. Bi navê Bav û Law û Rihê Pîroz. Amîn. Bibe Încîl ji xelkê re, mîna Mesîh bi Xwedê re. Bibe Încîl ji xelkê re, mîna Mesîh bi Xwedê re. Bi çavên Xuda binêrin, li gunehên me negerin. Bi çavên Xuda binêrin, li gunehên me negerin. Bibin Încîl, bibin Încîl, bibin Încîl, bibin Încîl, bibin Mesîh ji xelkê re. Bibin Mesîh ji xelkê re. Em kî heq dirokin û em. Lo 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 dilo çima digirîne Êşekê mirinê nema nabîne Lo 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 dilo çima digirîne Êşekê mirinê nema nabîne Gul û silsila ji min re dişîne Ji we re demê ji min re dibîne. Dîsa roj baş. Xwişka min Mehmûda zarê wê ne. Meine Frau. Hûn zanin her malekê dema malek kuçikê xwe tune be, hem mala sar e. Hem mala vêr ane tiştî xera bibe tune. Tiştî şûnê xwe bimîne yanî çênabe. Lê maşa dema kuçikên me herin em bi wan re şor dibin, em bi wan re nêr dixwe, hên tiştî me jî xera dike û peyvazê me re jî nake. Çimkî dik kuçik tiştî dik ba xwe gîzane. Di Luqa de Luqa 18 ayete jimara 16 dibêje Xudan Îsa Mesîh Bêlin va zariyan werin ba min çimkî ji wana re padşahiya Xwedê ye. Ê wek va zariya gotinê qebûl neke, wî dilî qebûl neke, padşahiya Xwedê Îsa Mesîh nabe. Lê hîro ez ji we re dibêjim, dilê xwe vekin mîna va zariyan. Ne rokin ne dîn e dinya jiyan boş e. Jiyan tiştek bi derewî ye. Lê hîro em bi zarê xwe re nemikin. Xudanê min ê hêca, em tên ber xaça te yê hêca. Çimkî tu bavê me yê li ezman î. Çavê te li me ye. Te ji bona me xûna xwe rijand. Tu hatê ser xaçê, te qelenê gunê me dan. Lê Xudan, lê hîro em zarê xwe tîne ber te, ji me re biparêzî hemî şerê dinyayê. Me deri vekir dervî di malê di me şer pir e. Lê di malê xwe de em kanin tîmar kin. Lê derva Xudanê min ê hêja, çavê te li zarê me be. Di wan di wan re herê hemî deran. Di wan biparêzê, di wan mezin bikê. Ey Xudan bila ji me hîn bibin gotinê te, ey me jî emê li xwe bikin, ê din jî gotin û mezkirin mezin mezinkirin li ser te ye. Bi navê te em nimê dikim. Emîn. Herin kaçan. Bi rastî mamoste ser dilê xwe heye, îro ji me re mamoste Perîşan gotinek ji me re bêje. Lê em vêr dibêjin derbas be jor be mamoste em jî hêviya te ne. Wek dîsa bi spasiya te dikin. Bi xêr ve hûn gihatin. Lê niha wextê teranîma wane berê giya keçikê di vê derê bi xwedî hew jî nûne. Yanî tiştên qisûrên hebin ebeden gerek e efû kin. Lê demeke pêş de em zanin ê pir bihêz bin û xweş bin. Lê li hemberê jî Carna çepik hebûn, hinek jî xew bo diçûn. Lîliyek tenê hebû. Bela hene çepikek germ wekî êgir em bibîstin. Erê, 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 wisa bê wefa. Bila hene ji dil de hemas hebe û ev dêra nû bi rê ketiyê, hinek wextê dema dibînin, bila bên û welleh hêjayî ne, welleh tiştên xweş diyarî dikin. Spasiya we dikin. Pir êrişên nexweşiya ser min de dihat û dibarî. Ew teng û tang û topên neyara ti carî min pê nikanî. Ez hejar û perîşan bûm lê ti car tirs min nizanî. Omêdiya min Yesû bû. Wî xwe li min kir xudanî. Hêz û piştgirtiya min bû Xwedayê li asîmanî. Min qet ji bîr meke, min qet ji bîr meke Xweda, roj û şev bane te dikim. Bi nimêj û dilpakî. Bi nimêj û dilpakî guhdarî dengê te dikim, sond û gunehên sond û gunehê min hebin, sûcê min hebin, sond û gunehê min hebin, timî ji xwe dipirsim, li li guhan venagerim, li wa zembê min kiriyê venagerim, timî. Li wan zemba venegerim, sond ey Xuda tobe bikim. Bi hezkirinê hezkirin dam. Bi hezkirinê hezkirin dam, qenc û rindî ez pê naskirin dam, nameya Yesû'ê Mesîh di nav de ez bûme endam. Îro roja me xweş e. Îro roja me xweş e, rêka me ronî û geş e, xêr e. Îro roja me xweş e, rêka me ronî û xweş e, bi kulîkan pîroz dikin, rêya bi xêr be keş e. Çend xweş. Em çiqa mutexesîman bikin, em ne wekî mamoste ne, tabî em mirov in ne li ser gotina Xwedê ne. Lê bi rastî îro tiştekî pir baş heye, tiştekî hêca heye. Em bi hev re şa bibin û pesnê Xwedê bidin û em îlan kin. Îlanek mezin heye di vê dêrê de Xwedan ji me re afirand û anî pêş. Hevo pir tiştekî baş e di vê dêra biçûk de lê pêş çavê Xwedayê Mesîh pir mezin e. Ez dixwazim tiştekî ji gotina Xwedê ji Mette Mette 5 û jimar 14 heta 16. Bawer bikin, win ronayê vê jiyanê ne. Kesek nikane bajarekî li ser çiyê veşêre. Kesek jî nikane çirokê vêxe û têke bin legenekê. Lê îro di vê dêrê de em bajarê xwe venaşêrin, bajarê me li ser çiya ku mezin e û ew çiya jî navê xwe Yesûa el Mesîh e. Dêra me hate afirandin bi navê Xwedayê pîroz, Xwedanê Efrandarê, Efrandarê vê cîhanê kî ye. Lê Xudan dibêje bi me re, Ronayî xwe bavêjin ser giya, çimkî win gotina Xwedê winkê bêjin. Di di malê we de, di vê dêrê de, di vê dêrê de ronayî xwe were efrandin. Û werga jî garê xwe, karê xwe nav milet de pêş bînin, bela kin. Werga gotina Xwedê ye. Çimkî Xudan ê karê we bibîne û werga jî we pîroz bike, çimkî Bavê we ezmana we dibîne. Îro em îlan dikin, qeşeyê me yê pîroz birayê me Riyad di berê bira bû lê hêro dibê qeşe. Derbas e ji wir ve birayê me. Û hemî bawer be Xwedê we hemiya pîroz bike. Hemî bawer be. Birayê min dengê te çi were ji wir? Gîra bin ser xwe û destê xwe rakin. Û ji me re nimêkin. Ji vê xizmetê re nimêkin. Ê dixwaze bi dengê xwe yî bilind, ê dixwaze bi dilê xwe. Lê hîro Tekî pir pîroz e di bonê de bajarek. Tê de gotina Xwedê tune bû bi kurmancî, lê hîro dêrek hate afirandin û Xwedê jî kesek ji wan anî pêş, kir qeşe, çimkî gotina Îblîs li ser vê dêrê tune. Û heva jî wekî Xwedan bi Petros re gotê, Ez li ser vê zinarê ez dêra xwe ava dikim. Û em jî li ser vê xizmetê bi teve bi rêyê riyad, bi qeşe riyad îro em dêra xwe dinîne pêş, pêşê hemî kesê vê ê me dibînin gor daxwaza Xwedê li bonê. Îro em nimêj bin. Birê min Riyad, rastiya ji te re min pir şa bûm. Em demekî dirêj li vê demê sekînî bûn. Lê Xwedê kir wek wiha xwest. Oyatir ser dilê min ji te re birê min Riyad. Gotinî pîrozî ji kesî ku dibe keşa yanî bereketul kehanet. Di edet de 6 û ayet 22, 23, 24, 25. يباركك الرب ويحرزك يضيء الرب بوجهه عليك ويرحمك يرفع الرب وجهه عليك ويمنحك سلام. Ev pêrozî hûr di distîne ji dêra Kurdî. Em bi hêvî ne ku em bi hev re gav bi gav vê dêrê meztir bikin, pîroztir bikin bi hêza Yêsû. Amîn. Em desta giştî dirêj bikin ser birê me Riyad. Amîn. Bavê me yê li ezman û Bavê me yê dilovan û hezkirin. Em hûr û pir te spas dikin ya Xudan ser vê tiştî hêca te ji me re çêkir û hazir kir ya Xudan. Em zanin ev gavê hatî avêtin ya Xudan bi daxwaziya te be ya Xudan birayê me Riyad hûr û di dêra Kurdî de bi keşe be ya Xudan. Em ji jiyanê gel re li me dikin ya Xudan bi pîrozî derbas bibe. Her gavek ku de çû. Kudo gerî ya Xudan li we derkê nîşanekê bêhle ya Xudan navî te tê de pîroz bibe. Em îlan dikin hûro ya Xudan di vê dêrê de ji wî birakî me riyad ya Xudan keşe. Tu wî pîroz bike, cîyanê wî pîroz bike, malbetê wî pîroz bike, zoriyê digin de, kulfetê gin de ya Xudan. Bi rihê xwe yê pîroz, bi hêzê te ya Xudan. Xwînê te bi agirek be, bi sînorek be, dûrçilemê gênda ya Xudan. Em zanin naka barekî giran hat ser gênda û gerek pê rabe. Em zanin Îblîsê şerê wî jî bike ji wî vê yekê lê em naka dibin ya Xudan xwînê te li ser gênda ye. Bi navê Yesû'l Mesîh, bi navê Yesû'l Mesîh me dawa kir. Hallelûya, hallelûya. Bavê min ê hêja, Xudanê erd û ezman. Hey Xudan em spas dikin ya Xudan. Em têne ber te em çok didin. Bi şabûn, hîro ne girî ye, îro ne êşek e. Lê hîro şabûneke ji ezmana ji me re hat, navê xwe qeşe, riyada, daxwaza te bû Xudan. Şukr ji te re ya Xudan, her tiştî tu ji me re dikê ya Xudan. Me bi çavekî çûçik em li xwe dinêrîn, lê hîro tu bi çavekî mezin li me dinêrî. Daxwaza te ne mîna daxwaza me bû, me nizanî ya Xudan, lê daxwaza te ji ê me baştir bû ya Xudan. Lê ya Xudan hîro ez zanim, ez û xwişk birayê xwe em destê xwe radikin û em pîrozbûna ji birayê xwe re dixwazin, em dibêjin pîroz e namayê qeşe ji te re ya Xudan. Çimkî Xudan te hilbijartî ji me re ûr daxwaza te yî pîroz. Bi navê te ez nimê dikim û ji te dixwazim. Amîn. Em car din bên silav û aştiyê Yesû el-Mesîh li ser we giştka be û di jiyanê we gişkî de. Bi rastî Hûna şabînekî pir mezin di me de heye. Ne tenê ku çîkî Xwedê ez hejmartim û ez veqetandim menêk ez. Bi karî Xwedê hîn pê rabin. Ez karî Xwedê belkî ji 1000 sal û ez dikim, cihekî min bawer kiriye. Bes lê Xwedê di vê demê de ez îxtiyar kirim manê bi barekî din dîne ser. Û Xwedê rind zanê. Min vî barî ez kê pê rabim, ez bi gücî xwe nikarim pê rabim û ne bi quwetê xwe ez karim pê rabim. Karî ez kê pê rabim, Ruhî Pîroz e ke min re bige heta ez pê rabim. Bi xizmeta dêra Kurdî li Bûnê ya jî li derek din bê, tim bi rêbertiya Ruhî Pîroz im. Lê tiştî ke ez pê pê pir şa bîme û tesîr bîme, şabînekê xwe birakê minî bi derê bi min. Ez vê tiştî pir mezin dibînim. Xwedê we giya pîroz bike, hezkirinê we pîroz bike, wê dilî we pîroz bike. Ez we giya hez dikim. Ez dixwazim bes gotinekê taliyê bim û rice ji we dikim. Bes wextê we bang min kir ya ber bê Riyad ya ber bê birê Riyad. Ev çi ji we dixwazim. Çimkî ge ez kê xwe venim, ez tenê bi xaçê Yesû el-Mesîh xwe vedinim, ez tişkî din nikim xwe venim. Tenê bi wê. Ez bi Xwedê xwe xwe vedinim, bi navî ginde ez xwe vedinim, bi ked û rehetbînê ginde ez xwe vedinim, ez bi xwînê ginde xwe vedinim, bi xelasbînê ginde ku ji min re çêkirî li ser darê xaçê ez xwe wê vedinim bes. Wekî din ez riya dime û ez ê tevî çik nava dame û ez xizmetê we dame û di xizmetê miletê xwe yê kurd dame gil ku derê bê ser û ez amade me bi quwetê rehî pêroz Ge ez xizmetê miletê xwe bikim. Îro em kê ser mewduekî de kir belkî bi vê mewdueyê me ve girêdayî esasen. Berî demekê dîsa ez derketim min weazok da min got ge em kê bijîn em kê ji kê re bijîn. Ji xwe re bijîn, li gor xwe bijîn yanî bieyşin. Lê em kê ji Xwedê re bieyşin. Her wextê ku Xwedê ez çê kirime, manê ez ji xwe re biêşim lê manê ez ji gundê re biêşim. We çewê ji me ser vî tiştî rind neyê kir. Ino pir tiştîkî muhim e, wextê ku ez hatim vê alemê ez fehm bikim ez xêr hatime. Ez hatime manê ez ji Xwedê re biêşim, nehatim ji xwe re biêşim. We çewê me xiyal kir, ino rûyê ku Adem fikirî ku ji xwe re biêşim, ji cinetê derket. Yani esasen qasdî Xwedê tu ji gundê re veêşî ne ji xwe re veêşî. Ku tu ji xwe re veêşî bi quwetê te heye tu ji xwe re veêşî guher biceribî ji xwe re veêşî. Û bi tecribê bêre kir eno însan ji xwe re nikare veêşî. Ji xwe re tim difeşile. Çiqa bi ser keve, çiqa perê ginde hebî torî xwe mirin e. Niza kijan deqê jî bikeve. Ji ber wê jî jiyanê rast nî ku tu ji Xwedê re biêşî, ne ji xwe re biêşî. Fe hiro tiştî ku em kê pê deng kir, eno piştî me qirar da, eno em ji Xwedê re biêşin. Eva qirarkî rind e. Te qirar stand, pir tişkî rind e. Ê ku bawer kirî û ê ku hîn bawer nekirî. Ê ku hîn bawer nekirî îro dawetik jê re vekiriye. Were fehm kir tu ji kero deêşî. Gi te hîn jiyana xwe nede Yesû el-Mesîh gerek tu fehm kî ino tu ji kero deêşî. Û eger te qirar dabê ino tu ki ji Xwedê re veêşê siwalek din pêginde heye. Te qirar da rind e. Wek yekî ike her trênê lêne bîlêt kirî wekî lêne herî. Heva qirarek e. Bes piştî lê nîşt. Ya jî yek ike her rêkê de here li malê xwe rûniştiye got ez ke bi vê rêkê de herim. Xwe hazir kir. Heva qirarek e. Wexta dike paşê çû dike herê. Dike ber dike çû berdewam bike ortax. Belkî re em bifikirin her kes li gor xwe Naskê hona xwe derbeyşe. Ji xwe pirs dikin ez kê çû xwe derbeyşe. Sual her yekî ji wan e. Nefsê xwe da yekî bifikir be ez kê ji xwe derbeyşim. Bes kê çû ji xwe derbeyşe. Eger em li gor fikrê xwe deykin, belkî pir caran em cewabê şaş bidin. Lê hem em kê li gor fikrê xwe deykin, ne li gor fikrê xwe deykin. Çimkî kitaba pîroz her cewabek tê de heye, her persîvek tê de heye. Xwedê me li orta nehêle bi tenê. Xwedê cem wî persîvek ji her sualkî re heye. Pêro sual ge ez kê çûm Xwedê re bieyşim, gerek ez dîsa vegerim gotinê Xwedê. Me ne fehm ez kê çûm re bieyşim. Di Galatya peşa di duyê ayetê bîstê de cewab di wir de ye. Gotinê Xwedê me li ser devî Bûlos Resûl dibê çi? Dibê feehya la ena bel el mesîh yehya fîya. Ez kê ana bijîm. Çend şûre ne? Bi giştikê heft şûre ne. Bi heft şûra Xwedê me ji me re açix kir em kê şûre êşin. Te qerar da me got rind e. Bi te qerar da tu kê Xwedê re biêşê, tu kê ji Xwedê re biêşê, ha fir tişkî rind e. Bes tu kê çû biêşê, tu kê dîsa vegere cem Xwedê, me tu jê fehm kir tu kê çû vir biêşê. Yanî gor fikrê Xwedê ez kê biêşim, ne eger ez kê gor fikrê xwe biêşim. Ve ez bijîm ne ez arta. Lê hema Mesîh di min de bijî. Lê ez ê çawa bi Mesîh re bijîm? Bi hêza xwe ez ber bijîm. Tu kanî bi hêza xwe ber bijî? Bi quwetê xwe tu nikanî. Zaten niha jî min got. Erê ez dixwazim xizmet Xwedê bikim. Û belkî ji deha sal re dihêlim ya Reb tu ji min re rêka veke. Bes Xwedê ji min re wexit îxtiyar kir. Çar qiçik me hene. Ez dişoxirim we xizmet dikim. Ev quwetê xwe şexsî nikarim. Ev pir caran kir rûdim gul xwadinim li mal erê filan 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 ez kê çû karim bikim. Xweş ev ya Rebî te heye ez nikarim. Ge ez dixwe binirim ez em ji xwe xwe dirêj kim vehesib. Bes ev ya Reb tu karê quwet ke bide min ez berdewam bikim. Ve ge eger quwetek hebe ji Xwedê de ne ji min de ne şexsî min de ji Ruhê Pîroz de quwet. Galatya peşa di dê ayetê bîstê ne tenê ayetek e ku ez bixwînim û di ser re derbas bim. Bi rastî wekî carê yekê wextê min xwendiye min xwend û ez ser re derbas bim. Bes wena. Ew xweş e, gotinkî pir xweş e. Ne ez bijîm min re Mesîh min de bijî. Şîarek e. Belkî ez têkim berwazê û bi dîwê rixînim. Min bi dî xelk niway kiriye. Gotinkî xweş e, ferê me esî gindo xweş e ew. Bes tenfîz, tenfîz dike? Ev var ana ez ja pirs nakim, ez ji xwe pirs dikim. Riya tu tenfîz dike? Ez ji xwe dest pê dikim. Te ge tenfîz dikim, ez çû tenfîz dikim. Ez ez çû pê ez çû bi ayetê dijî. Ez çû bi ayetê dikim ana gotinek we dî dim pêş xwe ew destûrek we pê dimeşim. Çûna we dikim. Ve ev ayet em karin bibên heva bi almanî bêjin Rezept, bi erebî jî bêjin Wesfê. Bi kurmancî jî esef kurmancî zeîf û fonîk e. Ve heva Rezeptekî îlahî ye ev ayet. Taban ne vê çarşona tenê yanî ayet hîn pêşiya wê heye û paşiya wê heye. Belkî em pirek zanê wextê gel ku ev gotinê Xwedê bixwînin gerek em vegerin pêşiya wê wer ayetê û ev çî pêk divatê. Manê em kamîl fehm bikin. Bes heva muxteserî wê didê. Heva enwanê kir. Nika wextê ke herê wesfa kirîne sek enwan li jor êzmîş kirî ata tefasîl li jêr in. Her jî enwan e û tefasîl ata li jêr in. Em ka tefasîlê gindin. Lê em berê em dest pê bikin em berdirankî li mêkî kinik bikin. Ya Reb bavkê me yê li ezman a, bavkê me hêja û delal ya Reb. Bavê me yê dilovan ya Reb. Şikir ji te re ya Reb. Şikir ji te re ya Reb te em veqetandin ya Reb ku em bi qijikê te bin ya Reb. Şikir ya Reb te em veqetandin û te dilê me û mêjî me vekir menê ku em bo te bijîn ya Reb. Lê hero ya Reb, mêjî me dîsa veke ku em fehm bikin em kê çawa ji bo te bijîn ya Reb. Navê Bav û Kur û Ruhê Pîroz. Amîn ya Reb. Em ê carek din bên. Ez rica dikim ji her keskî nivîsî. Vê gotinê bixwînin û çar û derbas mebin, li ber biskirin. Lenê ev gotina ji te re pir muhim e. Kesê Yesû qebîl kirî û hîn qebîl nekirî. Kesê li vir hazir û kesê me dibîsê û me dibînê. Ev gotin pir muhim e ji te re. Gerek em bielmin berê giya em ke çûk Xwedê re veêşin manê em doxri veêşin. Ve em ê vegerin destpêkê ayetê orta bixwînin bi hev re. Min ez ke çûk Xwedê re bijî. Dîsa Galatya dudu ayetê bîstê divê me'l Mesîh sulîbt. Etev Mesîh ez xaç bîm. Destpêkê xaç e. Fe destpêk wextê ku ez kêm Xwedê re bijîm gerek ez bi vê tûyî dest pê bikim. Ez xwe Mesîh re xaç bikim. Ne bi dev, ne bi fikir tenê, ne bi gotin tenê, na. Ev rastî ez rûbirû xwe bi Mesîh re xaç bikim. Bes belkî hero yek nika bifikire ez kê çû xwe bi Mesîh re xaç bikim yanî ez herim ser têxt xankî bikim. Her behsê ayetê. Lê ya jî bîmena no gi xelkê haş xwe re min kenî ez tehmil kim vê Xwedê we pîroz bike. Her behsê yî ye. Belkî heva bi torekî meriv kane hinekî fehm bike bes mehsî gi do esasî fehm bike. Mehsî gi do esasî wextê dibe ev Mesîh re ez hatim xweşkirin ya ez kê xaç bikim. Bîmena no berî giyo ez nefsê xwe Çi bikim? Çakim xweş. Û ez Yesûa dînim pîşê. Ez nefsê xwe refid bikim Yesûa dînim şînê yên din. Berê berê ez bawer bikim. Ez tim difikirîm. Min got siberê ez ê mezin bibim. Ez ê her meşrûa xwe vekim. Ez ê mokên xwe bikirim. Ez her molkê xwe li Kefercanê ya li gund bigirim. Û ez karim ji xwe re mezraakê mezin çêkim parîkê, çend mirîşk xwe bihewînim, çend bizin xwe bihewînim û herim li ji xwe dirêj kim, sibeh heta îvayê ti karî nekim. Bi hesû ji xwe bihêşim. Diherim gund, nav gund bi milet re rînim, ji xwe çekim şûra, ji xwe re bigerim. Îranî xwe bikin pêlanê minî mezin hebû ji min re. Min ji vê firtê nedifikirî pê yanî. Çetin ev pêlano. Na xwe çi çetin, qûlayî ne. Darê goş xwe li malekê bigire û çend bizin xwe bihewî û çend mirîş xwe bihewî. Qûlayî. Li pir pere jî naxwaze. Bes heva ji min re ye. Ez rêya re difikirim. Rêya ke çû beîşê. Angi perê me hebe belkî tumuhê min jê meztir bû. Min ê bigota eke ev ji xwe şirketa çêkim, eke ji xwe re hineka dê ji min re bişewrin, perê min pir bibin û em ji xwe re bigerim, herim Parîs, herim niza ku derê. Tumuhê min belkî jê meztir bû. Bes dîsa ji min re. Dîsa ez ji xwe re difikirim. Ya jî ez dikim ez kê bizewicim, ez kê qiçke newînim û vê qiçkê min re gî tuxtir bin, gî mendis bin. Me ez berê vê qiçkê re yê honekî kirine. Me navê xwe bilind bikin. Heta dayê tena ji xwe re difikirim. Bes wextê ku rûy min îman kirî bi Xwedê û piştî min fehm kir eno Xwedê çi ji min dixwaze, rûyê min got çi? Min got ya Reb tenê ez tişkî ji te dixwazim. Eno artıq ez xemê sibe do nexim û ez tenê xizmetê te bikim min êdî jî paşê were. Artıq tu çû dixwazî min ê wendkî bê. Salê 2050 li Tirkiyeyê me xizmet dikir. Hevalên me hatin ku kampê derkevin giştik di rêkê avê re herin. Sirek min got erê ez kê herim. Sirek min qirar kir min got ez kê herim. Û me xwe hazir kir derkir tişt ez kê herim. Ji pê re pê fikirî. Min got ya Reb eger hîn newaxit ez naxwazim herim. Pêş min kir eger hîn newaxit ez naxwazim hîn herim. Ez dixwazim ev nerê bibînim heta waxit bibê. Û min tişta kir firotanê û min hazir kir û der ez kê derkevim. Bes ya bim ya Rabbî newaxit te pêş bike ez naxwazim herim. Yanî ez jî kîsê li xizmet dikim. Û emeliyên wê çaxê em derketibûn û em şeş aîle bawermend jî çi kilîseyê de bûn. Pênc derketin, gerî derketibûm û kesî kes kilîseyê de nedibû. Min got ya Rebî newaxite ez naxwazim, ez dixwazim bibînim. Piştî sê roj ew qijikê Kobanê wextê di avê de fetisîye û laşê gindil li ser şotayê bûye. Wê çaxê daxwest li ser Facebooka, ser televîzyona belkî ew 20 sal zate wê çaxê heyda Ewropa gihat vekirin. Wextê ku me ew sûreta dît, cem sê qiçik me hebû. Bîne çarê nehatibû. Min got ya Rebe niza û cenê bikin, kulfetê niza û cenê bikin, qiçikê niza û cenê bikin, nefsiyata fêş bikin orta naxwazim herim. Demekî tiribê qiçikê te hene, leya rî nîn. Kurî te xelas nebûye. Fe rûniştim. Heta salê 2020 Xwedê bi xwe re vekir. Ne bi quwetê me bê. Bi xwestekê bi heta ku wextê minasib hat ez derketim. Fe ez berî gaxtekî ve ez kêm Mesîh re ez xaç bîm. Ya ez kê Mesîh re xwe xaç bikim, bîmanê ez kê nefsê xwe bavêm paş, ez kê pilanê xwe bavêm paş, ez kê Xwedê ya Reb tu ji min re pilan bike ez kê çû herim. Ne ez. Ê me dixwazim xizmet te kim. Ê din têkî ji min re çê bike orta. Ki mal e tê ji min re bişînê, ki şoxil e tê ji min re bişînê, ki quwet e tê bi min dê, ki qiçik e sersiyê te sergîndiyayê, ki misteqbel e min re xemê te bê ne xemê min e. Min xemê te ne xemê ez pê tu xemê bixwe. Ez dixwazim xizmet te bikim û êdî jî min rê qismetê te bê. Ji vê ji vê rû te heye Fitro di gulxanê. Gulxan e cokî vê vê qurê te heye. Em esasen tu xwe têkî xizmetê Xwedê ezman o û tu vê rê êdî jî gî min rê qismetê te bê. Te xwe vehesand. Û me tu we bikê. Tu şiqnê nîno bidî ortaq. Şiqnê li gor dilê Xwedê bê. Semerê jiyanê te li gor dilê Xwedê bê, ne li gor te bê. Ger tu wa bikî, tu vê qararê bidî. Ka em bexda xeyal bikin, ew em mîsalekî dînin, kesê ku cutarî kiriye ya kesê ku li gunda êşiye, ne wek min ma'lesef bes e çîkî ez zanim ser êşî. Vê tiştî min çêtirekî zanin. Gi darek li cem te hebe û darekî mezin bibê emir pir westî bê li enî tê de pir şaxê kevn hene wê şaxin mirî. Şax dibê pîqin yanî pîqnir ginde id mirî bin. Hev daro darekî yaro bi emir mezin bî rehet bî westî û tê de şaxê mirî pir bê. Hev daro konê fêkî bidê. Nika fêkî bidê. Bazê wekî kî fêkîkê bidê jî fêkîkê xirabe bê. Hemû bidê cilê jî bimire ew fêkîyo. Bêfêde bê yanî. Eger yekî xwedanî wê erdî yekî jêhatî bê û şatir bê, ê her wê darê qutkê ji kokê re. Qutkê qutkê çepê. Bes bi xwe çi kir? Fêde nedî. Ev herê tenê şaxê gindo tenê yê kevin ge qutkê hewda roj dima bişoxlê. Belkî bişoxlê belkî neşoxlê. Yani kevin pir reht bîya to. Êgo jêhatî bê her çi bike ê herê jê re şaxinî teze wînê û vê re aşlekê. Biqeşînê, têkê, tê ve girêdê û bêrê hewşaxê eceb zî bişoxlê. Heva sûreyê saleke tê serkê hewşaxina şoxilî û fêkî ketê. Heva vê sibê min qîza xwe medeyê dikir ev gîçin ber şorê bi debit bi debit min gêra nîsa ez bi kurmancî çi ye bi debit çi ye kurmancî. Înwanekî ne? Înwane. Ha înwane. Bi kurmancî wa Efrîn e. Min înwane. Heva înwane sirr salîb. Mane sê salîb. Wexta min ev xwe Xwedê re xweş bikim. Gerek pêşin pêşin ez wek wê dorê kevin ê ku ez ji Xwedê dûr ketime, ata şaxê min gişkî mirîne, Eriko tu fêkî bidim. Wextê ku ez bixwazim ez fêkî bidim, di bin sayê Xwedê de ez ji Xwedê re bi tiştekî musmêr bim, jiyanê min manesî ginde hebe bi Xwedê re, gerek ez pêşin çi bikim? Gerek pêşin ez wê şaxê mirî qut kim. Şaxê mirî çi ye? Her edetkî pîs e. Her fikrikî pîs e. Hevokî şaxê mirî ne. Hevayê ku dilê em jî bimirin. Gerek em wana qut kirin. Em wana ço qut kirin? Em ê tûbe bikin. Bi tûbekirin tê qutkê. Bi. Wextê tu hinkî darê ji Xwedê dûr dikevê û tu qurur didê û tu veynî xwe hinkî dikevê tu diftê cem Xwedê. Te qut kirin şawerê xwe giştî. Te qururek do. Ino ya re bê minî kevin gişkî bavêje ez tişkî nidixwazim. Tu we nekî. Dike ji nava şaxê min dike ji kiva bistînî ji Xwedê. Gerek tu pêşin xwe boş bikî. Ji fikrê xwe yê pîs xwe boş bikî. Ji edetê xwe pîs tu xwe boş bikî. Wek wê nuqitke kosokê dogirê. Xwe nifta kosok key tê do avinî Hermî. Herî avinî gemar tê de hey. Dike avnî xweş tê diyê. Tê here avê xweş wişkê ser avê herimî. Not. Tê vergê avê herimî çekê. Tê kosê pak bişo. Te here tîne avê xwe tijî kê. Tobekerî ji me re. Fitlandinê cem Xwedê ji me dikê. Feberî giya dike rê vekê. Manê ku rihî pîroz te re bişorê gerek tu çi bikê? Gerek tu xwe jê re boş bikê. Manê ku Ruhî Pîroz tê ke. Ruhî Pîroz nakeve wê dilî xerab. Esla cî xwe tê de nagire. Erê hez dike. Yesuwa got çi? Got li ber dilî te sekinî. Li ber. Nebû ino ez ketime dilî we. We nebû. Ne we we got. Got ez ketime dilî we. We ne. Got ez li ber dilî we sekinî. Li ber qopî dilî te. Ti qêpe veke ez ê têkevim, derbas bim, em ê bi ehbab bin, em ê bi dost bin. Tu qêpe ve neke orta ez ê dijim ber dilî te biskinim. Nego ez ê te bêrim û herim. Her jî me esî kiriye no Xwedê bi ruhê xwe pêroz timê nîvê te. Eger tu xwe jê re boş bikî, me got jî boşkirin yanî tu şêweyê xwe kevin, id mirî tu çekî, tu ji gunehê xwe xwe tobe bikî, Û tu xwe hazir bikî ji Xwedê re. Tu bê ya Reb were ez hazir im. Bê were ez hazir im. Min dagirin. Ya Reb ez tî me weh te'nê min bişkîne. Ya Reb ez birçî me wer min têr bikin. Ya Reb min xweşdar e bişkîne wer min dagir. Vî dilî min dagir. Wer tê de rîne. Heba me eresî gindiye ino ez xwe ji Yesuwa re xaç bikim. Tiştê xerab bavên paş, Xwedê dênîm pîşê û ez dilî xwe û ruhê xwe û fikrê xwe eboş bikim û mecanke bidim ku ruhê pîroz tê re bişewre, manê ku dilê min nû bibe ortax. Teze bibe. Jiyanê min teze bibe. Wê çaxê ez kanim bi rastî jî berxwedaniyê li hember Xerabiyê bikim. Ez ku vê çaxê berxwedaniyê li hember şeytên bikim, li hember lîstokê gine bikim. Bê ruhê pîroz tu nikanî berxwedaniyê li hember Xwedê, li hember şeytên û xerabiyê bikî. Ruhê pîroz gerekê te ye. Me destpêkê jî got. Ez riya ez nikarim tu karî bikim gina ruhê pîroz bê. Daniel nika tu karî bikî gina ruhê pîroz bê. Mamosta Perîşan nika tu karî bike navê pîroz be. Ciwan nika tu karî bike navê pîroz be. Birakin me gişt dikir. Ed enefî ez nizanim. Ew ewa sûcê min em zanim qusêrê muaf kin. Birakî me Îvan el wî dizane. Nika tu karî bike ki nerihî pîroz be. Fîraz nika tu karî bike nerihî pîroz be. Hesen nika tu karî bike em gişt in. Em giştin, em nikarin ti karî bikin ku ne rihî pêroz bê. Te heva çi mesî de gerek pêşin me got em xwe boş bikin, me ê rihî pêroz dilî me dorînê, manê ku em karibin hata berxwedariyê bikin û karî Xwedê bikin. Û heva bi Dawid înwano ê ku Xwedê ji me dixwaze û ji me re bangênekî bi teybatî şandiye manê ku em pê gindikevin, dawê xas. Ji kesê bawermend in, kesê ku jê hez dikin, kesê ku dixwazin pê re bimeşin. Ve divê çi di Lûqa nihe de 23. Încîl Lûqa peşê nihe ayetê 23 divê çi Xwedê me Yesûa Mesîh e. Divê eger kesek bixwaze li pê min were, min ê berî ku nefsê xwe înkar bike. Ji pê re min ê xaçê xwe re bike her rû sekir kule ya. Û ji pê re pê bikeve. Eger kes bixwaze pê bikeve, qirar do. Hewa pêşew qirar. Tek em vê. Ayete tefsîl bikin, parçe parçe. Eger kesek bixwaze pêş bikeve, hebe Quran stand. Kesên wa ne li binderê me nivîsê. Gul xwe te vê Quran standî te nestandî. Ge te nestandî, bi me re ve heta dawiyê, belkî hiro Xwedê dilî te veke û tu Quran bistînî. Leanno ev daw ji Xwedê dibe, ji her kesî dibe. Eger kesek bixwaze pê bikeve, heva Quran, te Quran xwestan, nefsê xwe înkar kir. Gotihîn ne terkîzê te li ser te tenê tu nikar pê Xwedê bimeşî. Feberî giyo nefsê xwe înkar kir, yanî min çavî te tenê ser Xwedê be û her tiştekî wê dilî te dixwaze û ê ku pir caran tiştî ku dilî te dixwaze dê têkevî şoşbî yo. Ne pir caran belkî esasa qanûn anekî ye. Ana netîce şehawetê di me em dikevin şoşbî yo. Şehwet el-eyn, şehwet el-cesed, şehwet el-fikr yanî daxwaziyê çava, daxwaziyê hiş, daxwaziyê bedenê netîceyê vana yanî tu her şoşbîn ke em dikin ew her xeletî ke jiyanê me de hebe ge em vegerin kokê gindi, esasê gindi, sebebê gindi şehwê. Feverî ge ez gerek vana Şerê hîndi bikim, manê ge ez karim pê Yesû harim. Ferê bê ge nefsê xwe înkar ke. Ji pê re we yehmil selîba û selîbê xwe jî rake. Yanê xwe hazir bike ji wî tiştî re. Eno ge ez kê li pê Yesû harim, hetmen ez kê siqintiyê bibînim. Mudayeqa çi heye? Îblîs her kes îstixdam dike. Pir ji re heta qijkê me re îstixdam dike didî me re. Kulfetî me re bê, aîlê me re bê, cîran bê, mujtema bê, dewlet bê, hikûmet bê. Yanî wextê dike qirar bistîne dî ber çavê xwe eno qirarê dike bide, temenik tê de heye dike bide. Fe xwe jê re hazir bike û ji pê re li pê Yesûa bimeşe. Gitavana nekiribî pîşê xwe, mumkin e ey merhalê de tu şîn xwe vegere û tu Yesûa înkar bikî. Fe maneta tertîbekî mueyen heye, manê ke ez karibim pê Yesûa herim. Tertîbê yekê me bû çi? Nefsê xwe înkar bike. Tu gerek çû nefsê xwe înkar bikî? Çetin e. Qulay e. Kî karibe qulay e? Qureyê got, Qureyê nefsê xwe înkar bikin. We ceribandî? Kê ceribandî nefsê xwe înkar bikin? Qureyê wî çetin bî. Rihê pêrûz qulay e. Bravo. Bes qurar ke bînaye. Bê qurar çê dibe? Xwedê li bendî te sikirî tu qurarê bistînî esasen. Bê qurar çê nabe. Fe bi xwe çetin e, zor e, bes ne mustehîl e. Wek wekî me gotî ruhî pîroz her tiştek çê dibe. Bes gerek wekî temrîn e, wekî tedrîbekê ez bikim. Yanî ez sibe sibe erabîm, ez karim bi kul besate bêm çi. Di me de pir kêm weste hene. Ya Rebî ez kê vê heftê ew hirû ez dixwazim çi di min de were tineykirin. Rû bi rû. Tu rabî sibê bê ya Rebî hiro ez dixwazim di min re pozbilindî heye, kibriya, ez dixwazim were tineykirin. Ya Yesû ez dixwazim vê pozbilindiyê min tu ji min bibê, tu şûnê gindir dilnizmiyê xwe têkê min. Bixwazim. Mo mo xwestin bi pere, bi cefa ye. Bi rehetbî re tîçî xwe rîştî, tu sibê ji xew re bî te çavê xwe vekir, şînê tu TikTok vekir, tu Facebook vekir, şînê tu sekê vengê wê kêş tavê serê şandiyê vê îşî gî berde. Berî giya rabe cî xwe de rûne, şukurê Xwedê bike û bê ya Rebî hiro ez tişkî ji te dixwazim. Di min de vê tebîetê pîs heye. Belkî tirs bê, tirs jî pîs e fikra. Belkî feykirin bê. Belkî xêrebîn bê. Me got şehwet li eyn, şehwet li cesed ev no gihene. Çelekbîn bê, hesûdbîn bê. Hevnokî zeîftî de di karakterê însên de. Û însan pir cara. Ku nexwazî jî pê dihesî. Wek mesela yekî kuma li xwe ecar kire yek stole yek hedîs girê pîşê pêpit lê bin of hebo kiro êmo bo. Tu tevxêt wer bî. Tu karî bi kurva seta vêr bê pîrozî bê ji te re. Tu jê re şa bibî. Kur basata. Yanî Xwedê te dibînê û zanî ihtiyacê te çi ye ew ji te re paş çê bikê. Fehewesek adetkî pîs e û cem pir xelkî herin golê Xwedayê yanî yek mesela tişkî xwe dikire yan mesela tişkî xwe dihewîne dibê çi law filanî çawa kirî law te nedî te dî hala bi nefsîkê we dibê bi tûnîkî we dibê tu pê dihesê ata çi qasa pîsliqe heye dibê de tûnî we dibê duhêne. Yanî ne eno kêf wa dibe, no. Paca la te dî filan çi hewandî, yan yox yê dijî nedî. Te dî? Fe her tişt yanî kî ser tedrîb kî pir besît e, ne çetin e. Em karin biceribînin. Ez karim wînim wereqkî wînim werim, hûnê ez mişkim ser gindi, em ê silav dest pê bikin. Eberê pir bi nefs bû Efrîqayê. Bi deme de her bi polîtî. Xelkê min got tu xêr bi nefs e. Mînoka borê xwe re ez bi nefs im. Got ne. Min got belkî çînkê ez mideler mezin bî min ji berê çîçikê bi nefs bû. Ez 20 sal lokî bi tenê bîm. Gofkê min jî ez pir mideler kiribû. Belkî ez ji ber wê poçikî nefs nehebî. Bes ji pê re Xwedê ji min re birok bi din şand û ji pê re birok bi din jî şand ravî ew nefsan min li şikand. Şükür Xwedê re. Ekîd em hez nakin ino cem nefs hebin. Ey nefs ê Xwedê tenê. Xwedê hêca ye ku cem Xwedê nefs hebî. Li ino her tiştî konê bikê. Û me ino Xwedê hêca ye. Ino hawa tenê bi nefs bê dîsa çi kir? Tewada û hat bedenek stand û wek me jiyan kir, wek me wek însên hat her tiştek jî manê me tehmil kir û doktoriyê jî ser xweşê xwînê xwe ji ber min te birijand. Ma ji vê dilnizmiyê pirtir heye? Na. Ji vê dilnizmiyê pirtir ma? Eger Xwedê me got tenê hêcayê ew bi nefs be, baqasa dilnizmî jî de heye. Fe ez karim wereqkê wî niwerim ser gindî ez mîş kim, Ya Reb ez dixwazim ji vê adetê pîs xelas bim û ez jê re mêkim û ez têkim nav destî Xwedê û ez herim çi bikim? Ez herim wê çaxê wê perkê du tûn hene. Ya ez ê herim derekê bikolim têkim bin erdê ez ê wexta ji vê xelas bîm. Yan jî ez ê bişakînim, çekim, yan jî ez karim bi dîwêr xînim û ew rû rû lê binirim, ev ê miyara bê ez dixwazim bi erdê xelas bim. Her çavî min lê ket, mêjî min rihî pêroz ê mêjî min li min xwe tê, ê vê ji te hevot ne rind e. Ve ada tu û ve hesiyê xwe ser kijan tu rekê dixwazî we bike. Mesela bu tedrîbeke emelî ye, ino ez rû bi rû rabim û ez ji ser karakterî xwe bişuxulim bes bi quwetê xwe lê ne bi quwetê xwe. Ê bi tenê qirarek gerek e. Min ya Rebî ez dixwazim li ser vê nuxtê tu li min re harikê bi ruhê xwe pêroz ez jê xelas bim. Fe hewa bî ku me çi kir wê çaxê min xwe bi Mesîh re xaç kir. Hewa dest pê kir. Wextê wê çaxê me kir bi ku min mecarek da ruhê pêroz ina hewa li bide bişuxulê û hewa min biqeyirînê. Eger hîn tu di merhalê eno hîn tu ji nefsê xwe re deîşê, hiro eva bangîneke ji te re, eno çavê xwe bigire û bang Xwedê ke. Bê ya Reb, ya Yesûa el-Mesîh, di manê min çî ser xaçê? Ez jî dixwazim nefsê xwe xaç bikim, ez dixwazim ez ji te re bieyşim, ne ji xwe re bieyşim. Wê çaxê tê ser ke çû aştî di jiyanê te de dest pê dike. Aştiya rastî aşta, anî tu ji Xwedê re bieyşê ne ji xwe re bieyşê. Her baweriyê wextê ku cem te hebe û tu vê qerarê bistîne arta texyîreke di heyatê te de çêdike. Netîceyê ho heva wextê tu vê gavê pê rabî netîca xwe heye. Netîcakî pir xweş e. Em di Galatya dîsa du ayetê bîstê em çi dixwînin ji pê re ortin? Temamê ayetê. Dibê وما أحياه الآن في الجسد فإنما أحياه بإيمان ابن الله الذي أحبني وأسلم نفسه لأجلي. Her jî çi bî? Heva netîce emeliye min wextê te nefsê xwe teslîm Xwedê kir. Em vegerin ayetê bi kamê bixwînin. Pêşin dibê مع المسيح صلبت. Me birdo çi kir? Me nefsê xwe teslîm Xwedê kir. Me bê got min xwe xaç kir manê te ez dixwazim a top ez tune bim ez dixwazim te hebî. Ne ez riyot. Ez dixwazim Mesîh bêre bike li min re. Ne ez riya bikim. Wê çi فأحيا لا أنا. Destpêkê مع المسيح صلبت ji pê re فأحيا لا أنا. A te piştî ku min xwe ji cem Mesîh ew fîşeyê de min xwe xaç kir a te ne ez kê bijî ji vir wiha de. Ji vir re kî kê bijî? بل المسيح يحيا فيا. Netîce wextê min xwe xaç kir a te Mesîhê kê min dixuya werê. Mesîh kê piştî xelkê bêre bike. Yani esasen daxwaziyê Xwedê hewa no Xwedê me dixuyan were. Ne em xuyan were. Paşê dibêje بل المسيح يحيا فما أحياه الآن في الجسد. Neticeyê min de orta piştî bi deqata Mesîh te dixuyan hat. فما أحياه الآن في الجسد فإنما أحياه في الإيمان. Ata tiştî ku ez di vê bedenê de ez pê dijîm ez bi baweriyê dijîm. Lê hew kijan baweriyê? بإيمان ابن الله الذي أحبني وأسلم نفسه لأجلي. Ata baweriyê ez pê dijîm baweriyê kurê Xwedê ê ku ji me hez kiriye û nefsê xwe ji bo min jî xaç kiriye. Hev ayeta çi ber me dianînê? Eno piştî me nefsê xwe teslîm Yesûa kir û me piştî rê da Ruhê Pîroz bi me re bişandê. Û ata ne ez dijîm, Yesûa li me re dijî. Ji wê pê ve arta em ê bawerîkê din bijîn ortax. Bi baweriyê la Yesûa bi baweriyê kurê Xwedê ê ku ji me hez kiriye û ji ber me jî xwe xaç kiriye. Hew baweriyê gihîştî jiyanê me were xeyrandin, jiyanê te were xeyrandin, jiyanê wî were xeyrandin. Jiyanê ku bê umîdî bî artıq bi umîdî ye. Jiyanê ku dawiyê xwe mirin bî artıq tariyê wê jiyanekî bêdawî ye. Lê hev baweriya gerek çi bike artıq me bû. Gerek artıq çavê te bixeyrîn artıq. Nirînê te bixeyrîn ser alemê. Lenî ki nehat xeyrandin ev tiştî me xeber dê giştik û şêş. Tike li xwe mulahaza bike, tike tim li xwe tedqîq bike, tike tim li xwe muraqebe bike. Ez hanîkî bî min hîn nebî min. Nehî ki we nebî mehetê iblîs xwe te dikenî. Iblîs te tişta pêş te dike te dibê ez tamam im, ez perfekt im, ez lay Xwedê me. Salîb ki wekî min dike bi derê ez mesîhî me, xelas ez xelas bûme. Bes min xwe muraqebe nekirî, kontrol nekirî. Ber xwe kontrol bikin. Min hazir xwe kontrol bikin. Em giştî xwe bavdor kontrol bikin. Her yek niko em xwe bavdor kontrol bikin. Ev merîkî guzlika dikin ev ku. Te her guzlikna ekê niko xwe kontrol bikin. Ez kê bim her nînko nînkê riyê di û her nînko nînkê Xwedê ye. Ez kê berî vê nînkê bibim. Ez kê li derî bibim. Zên Danny kontrol bike. Var mı? Ez ê Danny merikî nabe. Danny honekî dike. Danny bi nefs e. Danny tim şerab xelkê re dike. Danny ez tim li çi bigerim? Ta Danny ne honekî ye. Gibi Danny paşê bîne. Bes ez kenîsal xeber didim. Dayana bim Danny. Ez bim Hesen. Hesen حسن يعني بمعنى شخص لا على التعيين يعني نعني شخص معين أمر يوان ده المهم يعني قصدي ما چیه؟ قصدي وقتی از که بلینکر ریل بنارم از که تم لکیماسی خلکه بنارم اگر تم لخرابی خلکه بنارم گر از جاره که طبعا نه انه تم بس مشکلات کدوه؟ Ez dibînim Îvan rind e û bîna siloqê de ez derim xerpî Îvan jî digerim. Û her nirîno min şewaş e. Her nirîno ne nirînkî sofî ye esasen. Ez nabêm ino bil mutlaq ev nirînê xwe yê însan ê nirînê beşer ez tim li xerpiyê dinirim. No, ez rindiyê jî dibînim lê ez çi dikim ez tim derim li ser xerpiyê zêde tetqîq dikim. Û ge em borê xwe pê dinê ger di her rindiyo ma re bike em carekê beribin saet xweş û ge carekê xerpîkê bike em ser nexlîkê din rezîl dikin. Me barê xwe lê cira tişto pir çêbîne. Gi dihe neqlê ho. Gi tiştî rind bikê saet xweş em bîr dikin. Û gi corekî xerabî bikê heta dihe sonet bîne êrî. Hewo nînkê min in. Nînkê rêyê de hewo. Ewarê nînkê Xwedê. Nînkê Xwedê wexto ez ê çûlê bidarim. Ino her însanek li ber dilê Xwedê pir biwar e. Ne erzan e. Her yek. Bi gad nazar. Îman kirî, îman nekiriye, gi çi dînî xwe heye. Wextê gi royê gi Yesû el-Mesîh wextê gi hatî ne hat kesê rind xelas kê. Hat kesê gunehkar xelas kê. Bê li'ennehu hekeza ehebbe Allahu el-alem. El-alem. Neku li'ennehu hekeza ehebbe Allah şe'b İsrail. Neku li'ennehu hekeza ehebbe Allahu el-ekrad. Neku li'ennehu hekeza ehebbe Allah şe'b Umer. No. El-alem. Min ew alîkar. El-alem. Giştiko. Bi kul a'raqihim, bi her şe'bikî, bi her dînikî, bi her îmanekî, bi her bawerîkî, ê pîs, xerab, rind, serûko, kûlo, giştiko. Bi wê nînkê Xwedê, gulanê Xwedê ji giştko hez kir, lê xwe bi tek şand û ji ber gav kir qurban. Wexta dorê kê wî qebîl kir, wî hey qebîl nekir. Fe Xwedê bi vê nînkê li me dinirê. Ez gihîştim wê merhelê ino ez ji vê nînkê hîn li xelkê binirim lê hîn enanirim. Xwe kontrol bike tu gihîştî wê merhelê ino tu vê nînkê li xelkê giho binirî ino her yek ji vê kesino li ber dilê xwe dê pir bixwe bey tu li ser gidin denkê bey tu vê re bidê û bistînê tu pê fikirî ino ev keso li ber dilê xwe dê pir bixwe. Bi te re xerabî kiriye. Temam te jî heqê xwe dê pir xerab bikirinî. Bi te re şûnkî şoşt kiriye, belkî te ser cil kifrikî jî kiribe. Tu jê ne çêtirtir e. Felînkê Xwedê ino ez çû Xwedê ji me hez kiriye, bidûn muqabil, ino ez jî ji xelkê gişt we hez kim, bidûn muqabil. Efesos sisê, Risalet Efesos sisê, ayetê dew heftê heto dew nehê dibêje. ليحل المسيح بالإيمان في قلوبكم وأنتم متأصلون ومتأسسون في المحبة حتى تستطيعوا أن تدركوا مع القديسين ما هو العرض والطول والعمق والعلو وتعرفوا محبة المسيح الفائقة المعرفة لكي تمتلئوا إلى كل من الله. دريش بلا دريش بيس. بس إنه أكارتا شو كرمانجي خبر خذوا ولي معك. دبي منو المسيح Di dilî wa de be. Di dilî te de be. Ne bi şeklekî madî lê na bi bawerî. Çimkî bi bawerî di dilî xwe ji Mesîh re vedikî giwara ota dilî te de rînê û hewa were xiyankirin û ota te ji hundir ve bixeyînê, te ji hundir ve bişû. Wê çaxê tê çi bikê? Tê artıq li gor Mesîh bifikirê û tê li gor Mesîh tasarruf bikê. Hew bawerî eger tu rast bi Xwedê bawer bikî. Û tu bi Mesîh bawer bikî, atiq hêzekê, quwetkê dê te, atiq tu li gor gînde bişavê. Wê çaxê tu çi dikî? Tu wek wê darê ku tomarê xwe bi erdê de ber didê û mekin dibê û fêkî zêde didê. Wextê were tu mecalê bidê bi Rihî Pêroz di jiyanê te de bişavê, tu wek wê darê tomarê xwe bi erdê de ber didê. Tu zêde şax didî, tu zêde şîn didî, tu zêde fêkî didî. Dibê we muteessîsûn wek wê malê ku esasê xwe mekin di erdê de hatî çandin. Manê hema hema hew malo nekevê. Wê hezkirina bi wî turî ku di jiyanê te de hebê, wê çirê çi bibî? Wê çirê tê kanibê bi rastî hezkirnê Xwedê fehm bikê. Hezkirinê Xwedê bê dawî ye. Wextê ke dibe. Heta wî fehm bikin tev qidîsî, qidîsîn kesê ku Xwedê pir hez dikin ji Xwedê ve pir nêzîk in. Me'nê heta tu bona re tu pir fehm bikin çi me'nesiyê, çi çi fehm bîne, çi dirêj bîne, çi kûr bîne û çi bilind bîne. Wextê ke vê ev hatina Bulus Resûl xeber didê, me'nê bi me'ne bêdawî ye hezkirinê Xwedê. Çi fehm bîne bi me'ne Yesû el-Mesîh ji xelkê giş ku hez dike. Wekî nuka me xeber dê. Çi dirêjbîne bi mane heta bi heta Mesîh ji me gişt re hez dike. Çi kûrbîne Mesîh Yesû ket bi çi êşekê heta bi tolî. Umq el-elem yanî êşek bi kûrbîn kişand, bi rastî kişand, ne bi tişkî qureyî kişand. Manê çi? Manê me ji kûrtê derxînê. Em di kûrtê de bûn. Hişmê ke, hişmê, hişmê xwe da, xwe da mirinê. Yanî em gişt ketin. Manê me gişt xwe derxînê. Wel elû, manê me gişt xwe orta bi xwe re bibê. Jor, ezman o. Hezkirinê Yesû el-Mesîh ew qasa bû. Hewce xwe tune ye. Bê hed e ew. Hedef çi ye? Û Yesû el-Mesîh bi bawerî dilî me dirîne, ne bi dev, bi bawerî. Û hev baweriya gerek di jiyanê me de şax bide. Wextê ku şax da, wê çaxê em ê fehm bikin Xwedê çiqas ji me hez dike. Wextê ku me fehm kir, em ê wê çaxê bi rastî ji Xwedê tije bibin, bên dagirtin. Û wextê we nikî bî, ez ê vê nîkê çekim nînik din wekî vê têkevê. Her du nînik bi nînkê Xwedê ne. Wextê ku her du nînik bî nînkê Xwedê, heta yê ku guzdika neke dîsa di ser we jî tebeqê teban yanê. Û wê çaxê ez ê her du nînka bi nînkê Xwedê kim û ez ê wan li xelkê bibirim. Çetin e. Kî li vê çetin e? Kî li vê qûlayê? Qûlayê? Bravo. Tu bi quwetê Xwedê. Em ser vê xîlof nakin, tu bi quwetê Xwedê. Bes di vir de heye em kurd tecrübe bikin dîsa bi hevdu re. Wekî mîsalekî wîn were manê em rind fehm bikin. Em çû karî vê tiştî hel bikin. Di jiyanê her keskî me de belkî mişkîla xwe bi yekî re heye. Dawî xwe bi yekî re heye. Sû tefahum be, mişkîle be, eyer çi be, netîce pera be ger çi be ser. Mabênê xwe û nefsê xwe de bifikirin. Ez nabêm ota filan xe ez ê bêm Riyad. Riyad mişkîla xwe bi Cafer re heye. Hew Cafer ve girtine hev di heftê çînî. Li ser çi? Li ser dûrê firnê. Hedek pişê firnê sîkirî bî. Wî ku dûrê te wî ku ne dûrê te û li hev dixistin û wî qeher. Me'na Riyad û Cafer canê hev dine. Ew qisal bû. Pe eger bi nînkê riyê dibê û baweriyê kevin bê, ez ê Cafer re to kîna bikişînim hetanî belkî sola ber xwe bidê. Belkî ez ku bigerim hevdî jî nehate. Bi xêr e Cafer me şer kir hev dira. Û ev tişta çêbûye û tecarib şexsî ye, bi me re çêbûye, bi xelkê re çêbûye û em zanin xelkê belkî bi sala, bi dehe sala hev dir deng nekirî, manê tiştî çûçek, sû tefahumkî çûçek a ya jî mişkîlak çûçek. Bes berê kî ez ê çi bikim? Mişkîla min bi yekê re heye, bi Cafer re heye. Ez ê rûnim berî ge ez ê lenî heva daxwazî Îblîs e esasen bina mişkîla hebin û tim qeher hebe û dijmantî hebe. Heva daxwazî Îblîs e. Ve ez ê teheddî daye bi Îblîs re û ez ê çi bikim? Ez ê werim xwedî li hember nîke û ez ê bim çi? Ez ê ya Reb tu pêş min ke tu çû ji wî merî hez dikî. Ne te got ez ji xelkê giyo hez dikim. Tu xêr ji xelkê giyo hez dikî. Pêş min ke tu çû ji xelkê giyo hez dikî. Hevnimêya berî giyo ez dest pê bikim. Ino Xwedê pêş min ke tu çû ji hez dikî. Ez ji pê re ez ê çi bikim? Ez ê welat xewînim werim. Tawa ne şert e tu welat xewînî ez sava em mîsal dîtin. Tu karî umrê xwe û nefsê xwe de jî bifikire. Bes tu welat xewînê tu tesbît dikî orta. Ez ê ji miş kim. Cafer zemande pere gerek bi bîn û çû cem Cafer û got ko dehara qovdê min de hirû li malê me most tine em kê most nîxwe bikirin Cafer do min de hewara de. Heva rindî bi Cafer ez ê ji miş kim. Wextê em şeva bîn li haretê min hûn ku vegir tevdi Cafer wek bi piştê min girt. Heva rindî di Cafer e. Li dawetê min Cafer li serî dîwarê derneket xwe bi reqasê xişk kir. Hey rindî din Cafer bû. Lê min hindê wî Cafer ti der nehiştin. Heta lê min dît wanî hat. Eya rindiya çayê Cafer bû. Ez pê Cafer kevim belkî ev 50 rindikî niderxînim. Bes li wextê min ber girtî hevdi, me hevnûkî çe kirin yo cîkî û ev pê xeripîkî tenê bezî. Wê xeripiyê jî hîşt ku eleqetê min Cafer re heto heto xerib bibe. Heva nînkê riyê de. Nînkê Xwedê ino erê Cafer nerind e bes rindiyê xwe hene. Nînkê Xwedê dibê ku Cafer ne çiqo pîs bê ez jê hez dikim. Ez jî bêm ino ku Cafer pîs e bes ez Cafer hez dikim. Ez ê jê re mêkim. Ez ê herim vê re hevdu werim. Wê çirê bikûn ez çi dikim? Ez nemayekê aştiyê ez digirimê. Rîsalê selam. Lê Cafer wextê zanîbê ez keskî mesîhî me ku evî tu nî teamul dikim. Eni lew şer kevê ez em cem giderim qusîr af gula em birakê ev dire ji te hez dikim caran kî bûye. Dilî Caferê onur bê. Wê çaxê Xwedê ji me hal dike hez dike. Yek hevî li xwe Tîrêze bû. Belkî ew pê bîstî rol Tîrêze. Tîrêze yekî holî xwe xweş bî, li welatî xwe bî, nav hacetê herê ti dero, gitiş li şîn xwe hişt û çî ku derê çî hindê li bajarê fiqara Kelkutta di nav Îndiyayê de hişî. Û hezkirinê xwe pêş Îndiya kir. Wê hezkirinê ku pêş Îndiya kiriye bi hezaran jiyanê xwe teslîmê Îsa Mesîh kirin. Û wê hezarna dikom bi hezaran din aniyatin ji Îsa Mesîh re. Însanê ku tenê. Yek din heye navê xwe Billy Graham, yekê waez e. Billy Graham wextê ku deyn dikir digot ne ez deyn dikim, digot ez tenê wekî me grafînikê min ya jî ez wekî baflê min ne ez deyn dikim, digot Xwedê deyn dike. Wê hezkirina xwe ki pêş xelkê dikir. Hezkirina Xwedê ji xelkê re xeber bû. Hîşt bi milyona xelk werin Yesû el-Mesîh nas bikin. Pir ew xwe xweş in. Tekna pir xweş in. Û wê milyona êvin ser berekê ki milyonên du wî werin. Fe pir cara teserruf yê çûçik ji me de em pê difikirin ya çi qîmetê xwe heye. Peçev Xwedê pir qîmet e. Lenî wê teserrufê de çûçik dêre şexsiyetên me re neyradin. Heyatî însano diğeyrînê, karakterî însano diğeyrînê. Em hoş xwe hebin, em kesê bawermend. Fehro, em pir zanibin ino Xwedê me bi rastî ji me hez dike. Di derecekî pir mezin me got çî ser ayetê Încîl Yohenna 3:6 me deyn kir, me got ino Xwedê ew qasa ji me hez dike hetanî ku kurê xwe yî bi tek ji ber me bozo. Ev bangîna Xwedê ji te re ye. Gelê me yê Kurd li her cî ev bangîna Xwedê ji te re ye, ino Xwedê ji te hez dike. Wer. Wer Xwedê nas bike, wer Xwedê tehm bike. Wer binir Xwedê yekê çû te li bişoxlê, yekê çû te bixeyrînî, yekê çû mêşî te bixeyrînî, yekê çû heyatî te bixeyrînî, yekê çû selametîkê bi te dî. Xwedê li bendî te ye. Xwedê li bendî te ye ku hew te dibehişî. Belê Xwedê destpêkê wextê ku hîn însan çêkiriye ne menî însan ji xwe re behişî. Xwedê ku nexluq l-însane ala mîsalîne keşebehîne. Menê em korî Xwedê bikin ne em korî xwe bikin. Ev gotin ne li bo şewt kirin, wextê gotiye ala mîsalîne keşebehîne. Gerek em bi nînik wan û Xwedê te dixuyan gotin, ne ez te dixuyan gotin. Wê çaxê texeyul dikin ge em giştik ke însan, giştik, ge em giştik bi nînik wan û Xwedê li me dixuyan gotin, yekê çiqas şahî hebû, Eke çiqas rindbîn hebû. Ge em giştik va bes em giş xwe xeyal bikin hinkî. Ero ge em giştik bi nînik bûne û Xwedê tu dixuyan botin. Fe jiyanê Mesîhî ne tenê îmanek e ez distînim. Jiyanê Mesîhî îmanek e ez distînim û ez didim. Jiyanê Mesîhî îmanek e ez distînim û ez pê dijîm. Jiyanê Mesîhî tê de ez ne tenê li korî Xwedê ez dinarim. Jiyanê Mesîhî ez ortaqim bi Xwedê re li korî gin didim. Xwedê a nidixwaze min ez ortaq bim korî gin didim. Ez hezkirinê di pêş xelkê giyo kim. Jenê Mesîhî ana tu bi qelemê bir dest Xwedê de û bi rêkê te çêroka êzmûş kê. Çêrokê hezkirinê, çêrokê pokbînê, çêrokê rumetiyê, qedesê, çêrokê Mesîhî heve. Ana tu bi qelemê bibê. Ne tu ket bibê, ne ê nivîskar tu bê, milo Xwedê nivîskar bê. Lenî ne werê kî ve em nikarin şewq bidin. Gavê çîrê berê kêma şems ji Metta 5 6 Wextê got liyud'i nurakum amama an-nas liyaraw a'malakum al-hasana ve yumeccidu abakum allazî fi's-semawat. Milo îşqê we werê kî li pîşê xelkê şewq bidê, manê xelk karî we rind bibînê û pesnê bavê we ezmano bidê. Esasen ğayetê Xwedê ji çêkirinê însên ji afirandinê însên hev e. Manê ku em karin vî tiştî di heyatê xwe de em bicivînin tiştê gerek e. Îltîzam, îndibat. Heyat ne fewda ye, gerek cem disiplîn hebe di jiyanê me de yanî qanûnek hebe. Sibe sibe ez rovîm, ku çî ji me re sibe sibe ez rovîm ez nebezim televizyon, TikTok, YouTube, carê xwe, qehwê xwe ne hev sibe sibe. Sibe sibe gerek ez rovîm û ez berî ku ji xwe pirs bikim. Ez her û ku derê karim xizmetê Xwedê bikim. Ez her û ku derê karim bi îşiq bibim hember xelkê. Ez her û ku derê karim baweriyê xwe bi xelkê re xeber bidim. Ez her û kê re karim umîdiyê xwe jê re ortaq vê re ortaqiyê bikim. Her û ez ku derê karim hezkirinê Xwedê pêş xelkê bikim bes bi çi? Pir car ne heta bi ziman bê, bi teserûfetê min bê, bi çavî min bê, bi nirînê min bê, bi karakterî min bê, giştekî. Gerek dev ev tişto diyar xiyankirin. Ev tiştokî çênabe ila ke tu çi em vegerin meselê kasê avê herimî tê ve. Avê herimî çeke, bişo, avê xweş kêkiyê. Ferro ev tişta fêm bikin, dikûnin xwe daxwaziya Xwedê citînin, wê çaxê newîn dijîn. Wê çaxê kî dijîn? Eger devê tiştakî kirin, kî dijî? Mesîh dua de dijî. Newîn dijî mutlaq. Lê gawa nekir, tim salîb pîtekî ye. Tim bê wele ez mesîhî me. Tim kitabkî xwe dînim. Heta kesê bawer nekirî jî ki te vê qanûnê nestandibê, tim bibe ez ê deîşim. Bes torî xwe çi ye? Daweteke ji darê hîro eger kesê hîn bawer nekiriye, hîn te Xwedê rast nas nekiriye, miletê me yê Kurd li her cî hiro daweteke, bangîneke ji te re. Eger te hîn jiyanê xwe teslîm Xwedê nekiriye û te Xwedê hîn baş fehm nekiriye, di Korîntos, Rîsaleyê Korîntos û di diyê Sahê şeşê ayetê di diyê divê çi, Huweza el-an weqtun meqbûl, huweza el-an yewmu xelas. Wexit e ku sibe tu nizanî tu kê bimînê, tu kê bimirê tu nizanî. Kesê bi armanc eger hîn te bi rastî jiyanê xwe teslîm Xwedê nekiriye û hîn tu nizanî ew hîn te qerar nediye û Xwedê di te de bijî, dîsa wexit e dest pê bike. Noka divê ez kê dest pê bikim, ez kê bêrim Xwedê di min de bijî ne ez bijîm. Yanî heva esasen heva dûrê gişta tê xwestin. Ji her yekî. Qarê xwe meejnînin, leanno tu ne xudanê xwe deqok dinin. Ne xudanê xwe sibe do ew saetek din do, tu ne xudanê xwe deqok dinin. Fe eger dersê me ew çînî ew wezê me ew çînî ino em ji kê re dijîn, ferro gerek em giştik bi hevdu re em cewab bidin. Em ji kê re dijîn? Em ji Mesîh re dijîn. Em ji Xwedê xwe re dijîn. Bi selîbê xwe, bi baweriyê xwe, bi fêkiyê xwe. Çunkî Mesîh gerek me de bijî û hewa di me de dijî. Hewa ne dawiyê ne hewa destpêk dike. Wextê tê cem Mesîh ne ew tu gihîşt toliyê merheleyê min îman kir û xelas meşî ez çûm jûr. Tu hat cem Mesîh. Te merhelok ê mirî te çek kir paş û a te yek ecel dest pê kir wexta tu kêvê re bimeşî. Her merhelo. Belê in wexta tê de tu nû teze bî û tu şax bidî. Ferû, ez dixwazim dîsa em car din dî bi hevdû re hebin. Ayetê me toliyê, Fe ehya la ene bel el mesîh yehya fiyye. Konyê we hebs kir. Fe ehya la ene bel el mesîh yehya fiyye. Kurmancî nema ez bijîm lê Mesîh min min de bijî. Hûn karin wiha bêjin? Nema ez bijîm Mesîh di min de bijî. Amîn. Xwedê we pîroz bike. Qarar ki rind e eger hûn bistînin. Hûn ê Mesîh di we de bijî. Fetoriyê em ê bi hevdû re mê bikin li gor vê qarê we standiyê. Ya Rab Bavê me yê li ezman ya Rab, Bavê me yê hêja û delal ya Rab, Bavê me yê dilovan ya Rab, şikr ji te re ya Rab ji her qenciyê re, ji her rindiyê re, ji her dilovaniyê re ya Rab, te ji bo me çê kir ya Rab. Şikr ya Rab tu Xwedêkî pir hêja ya Rab. Şikr ya Rab tu hêjayî pesnê ya Rab, şikr ya Rab tu hêjayî perzînê ya Rab. Xwedê me yê dilovan, Bavê me yê li ezman ya Rab. Ya Rab em hatin ba te ya Rab. Ya Rab tu Xwedê me yî pirî şêrîn ya Rab. Tu Xwedê me yî dilovan ya Rab. Ya Rab ez kurê te me ya Rab. Her kes ji we bê. Ya Rab ez kurê te me, ez keça te me ya Rab. Ez ê te me, ez efrandinê destê te me ya Rab. Ez bi te bawer dikim ya Rab. Min tu qebûl kirî tu serek bî li ser jiyanê min ya Rab. Ya Rab ji vir û pê ve ya Rab. Mila ne ez bijîm ya Rab, mila Yesûa di min de bijî ya Rab. Mila ew di min de xuya bike ya Rab. Ya Rab ez dilî xwe didim te ya Rab. Ez jiyanê xwe didim te ya Rab. Di ruhê te û pêroz ya Rab di min de bişuxile ya Rab. Ya Rab mila ez hîn û hîn ez hezkirinê te de ya Rab ez şax bidim ya Rab. Ya Rab mila ez karê baş bikim bi navê te ya Rab. Ya Rab bila ez bi îşe bibim ya Rab ku her kes were te bibîne ya Rab. Ya Rab miletê me Kurd li her deverê ya Rab, li her cî ya Rab. Ez gişa dikim bin destî te ya Rab. Em miletê xwe ji te dixwazin ya Rab. Li gor sozê te ya Rab. Em miletê xwe ji te dixwazin ya Rab. Kesê ku te nas nekir ya Rab, tu dilê wan veke ya Rab. Tu hişê wan veke ya Rab. Ku wan te nas bikin ya Rab. Xwedê rast tu ye. Riya rast tu ye. Xelasek tenê li ba te ya Rab. Jiyanê bê dawî li cem te ya Rab. Ya Rab miletê me li vir hazir ya Rab. Tu her yekî ji wan tu pîroz bike ya Rab. Kes bi kes ya Rab. Nav bi nav ya Rab. Her yek her yek ji wan ya Rab. Ê ku hatî wê ku nikare bihate ya Rab. Ya Rab em miletê xwe bişkin bin destê te ya Rab. Tu jiyanê wan pîroz bike ya Rab. Ya Rab ew bibin nînik, nînik ya Rab. Tu tê de xuya marê ya Rab. Ya tu wê hêzê me de ya Rab. Ku em hezkirinê te pêş her kesî pêşkêş bikin ya Rab. Ya Rab îro alemê şer e ya Rab. Aştiya rastî li cem te ya Rab. Îro alemê mirin e, jiyanê rastî li cem te ya Rab. Îro alemê tirs e. Netirs, saxlemî li cem te ya Rab. Îro li alemê birçîbîn e, têrbîn li cem te ya Rab. Îro ev jiyan giştî xerabe ye, lê hema qencî li cem te tenê ye Rab. Ya Rab em her kes kir bin destê te ya Rab. Kesê te nas nekirî ya Rab. Em wana ji te dixwazin ya Rab. Miletê xwe Kurd em ji te dixwazin ya Rab. Ya Rab her kesî li vê dêrê de ya Rab bi xizmetê te radibe ya Rab. Ya tu gişa pîroz bik ya Rab. Ya Rab hêza ruhê pîroz ya Rab. Bi me re be ya Rab heta bi dawî ya Rab. Navê bav û kur ruhê pîroz me li me kir. Amîn ya Rab. Xwedaya te pîroz bike. Amîn. Xwedaya te pîroz bike birê min. Döne kes li pişiya vê me no. Lan hêwa ez ki çavê xwe dide kes e tu çû. Baş şikir ji xwe çû cem Cafer. Em çawa sada Cafer ne. Xwedê te pîroz bike birê me Rêwan. Bi rastî gotin got min. Ez. Ez vir elan dikim. Ez ke tiştekî li ser vê qoçê xweş bikim. Cem tiştî xêrîn çêbî ji wê qeşq li mal yanî pir ba xwe naskirin digirin hev der însan înfîal dibe. Xêlibîn cem çê dibe. Ez vir elan dikim yak ji min gotinê Xwedê gandî min. Ez vê xêlibînê didim ser xaçê cem Yesû Mesîh. Hûn jî kane hiro elan kin cem xwe de li mal li vir li her devereke bikî ya Reb ez vir tiştê xerab dîdinim cem xaçê te. Amîn. Xweş li bidake hewikê xwe xweş kin ser heye bidake. Amîn. Tayeb. Berê xizmetê berê me got no cem rojbînê kê em gidir pêrûz bikin. Nizo bi keskî Bi kesê eceb hotî vê mehê li dêre kurdî û rojbûna xwe di vê mehê de konê destê xwe bike em pîroz bike nizanim. Kes heye? Rojbînê xwe vê mehê de? Wilo jî em ê hev bi hev re hêlê din me cî xwarin der hazir kiriye, em ê jê re dua jî bikin. Bi hev re wextekî xweş derbas bikin û wek me hiro 20 birê me Riyad pîroz bûye bi yek heşef em dikarin herin vê re rûnin wî pîroz bikin nêzîk derdin. Emîn? Kom ev re bisekin em ji xwe re jî lê bibin. Ya Rab ufkê me li ezmana ez te spas dikim ser hezkirinê te û ser nemetê te heroyê te dayî me ya Xudan. Vê xwarinê li ser canê me şîfa derman ke ya Xudan. Însanî mihtac birçî li ser vê erdê em dikin bin destî te. Îhtiyacê wan jî ya Xudan bihêce. Kes birçî nemîne ya Xudan. Ti giya têr bike cesediyan û ruhiyan jî ya Xudan Yesû Mesîh. Em spas dikin ya Rab. Wextên mayî jî em bi hev re derbas bikin bi demekî pîroz û em bi xêr û silamete herin vegerin malbatê xwe jî. Bi navê Yesû el-Mesîh me dua kir. Amîn. Hezkirinê bofkê me ya ezmanan, nemeta Yesû el-Mesîh, perdariya Rihê Pîroz bi me.